Li kampa Errukban ya derbederên Sûriyê 15 zarokan ji serma jiyana xwe ji dest da. Ajansa Sputnik ya Rûsî li ser zarê rêxistinana tewên yekgirtî ya zaroktiyê UNICEF belav kir ku li kampa Errukban ya derbederên Sûriyê ku hevsînorê welatê Urdunê ye 15 zarokan ku piraniya wan şîrmiş bûn ji ber sermaya tund û kêmbûna guhpêdana bizîşkî li kampê roja sêşemê jiyana xwe ji dest dan. Li kampa Errukban ya derbederên Sûriyê 15 zarokan ji serma jiyana xwe ji dest da. Rêxistina UNICEF daxuyaniyek di wê derbarê de belav kir û got ku sedemên mirina wan zarokên şîrmiş bi piraniya xwe ve ji ber sermaya tund û kêmbûna alîkariyan herwiha guhpêdana bizîşkî û dermanan bû. Xeyret Kabalarî birêveberê herîmî UNICEF li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiya jî di daxuyaniyekê de got ku ji ber sermaya zêde û qeşayê û rewşa derbederan ya rojana li kampa Errukban bi awayekî berdewam jiyana zarokan di metirsiyê de ye her zêdetir dibe. Gotjî ku di mehekê de ji ber vê rewşa xirab zêdetirî 8 zarokan ku temenê wan kêmî 4 mehan bûn û yê herî biçûk tenê temenê wî yek demjimêr bû jiyana xwe ji dest dan. Her derbarê rewşa derbederên kampa Errukban ya derbederên Sûriyê roja yekşema borî jî agir bi konekî ket û di encamê de jinek û zarokên xwe yên biçûk şewitîn ji bo welatê Urdunê hata veguhestin ta ku çareseriya tenduristî were kirin lê ew nûçe bi du şêweyan belav bûye. Hejmarek Ajans û Malperên Xwejehî Sûrî û Herîmî li ser zarê rêveberekî ji xala Şam ya tenduristî li kampa Errukban belav kirbûn ku jina Sûriya bi navê Sundus Fethellah ya 28 salî ji ber birçîbûnê û bêçareya dabînkirina nanê zarokên xwe û sotemeniyên zivistanê agir bi konê xwe xist li gel sê zarokên xwe yên biçûk bi tundî şewitîn. Sedema wê yekê ew bû ku wê dayîkê û her sê zarokên xwe ji ber ya sê rojan ve bêxwarin mabûn. Di sermayê de dijîn. Ji qehra wê jinê xwe û zaroyên xwe şewitandin. Ev yek ji aliyê Xalid El-Elî berdevkê birêveberiya kampa Errukban ve ji ajansa DPA ya Almanî re hatibû gotin jî. Derbarê rastiya wê bûyerê Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan belav kir ku wê peywendî li gel hejmarek derbederan li Errukban kiriye û nûçeyên ku hatine belavkirin red kir û got ku agir bi konê wê malbatê di encama şaşîtiyekê de ketibû û ji sopa wê malê girtibû kon. Newê xwe û zarokên xwe ji ber birçîbûnê şewitandin. Tu rastiya wan nûçeyan tune ye. Navbera rastiya her du rûyên nûçeyê dayîk û zarokên xwe şewitîn. Sedem çibe jî ya rast piraniya wan derbederên Sûriyê rewşa wan pir xerab e. Kampa Errukban nîzî 6000 derbederên Sûriyê li xwe digire û rewşa wan ya mirovî bi taybetî piştî 2016 û piştî ku welatê Urdunê sînorê xwe bi Sûriyê re girt û ragihand ku ew devera sînorî devereke leşkerî ye pir xerab e û rojane qurbanî dikevin.